Silav û rêz ji hemê guhdarane hûn tev bi xêr bin. Îro em ê têkevin mijarek nû wana siyemîn e. Mijara me veqtandek yan zêder. Veqtandek yan zêder bi wata erebî tê bi wata el tarîf. El li tarîf. Di erebî de elf û lam el li tarîf me jêr digot. Di zimanên latînî de di piraniya wan de jêr tê gotin artîkl. Her zimanek di dinyê de cidwebûnek wêna heye ji aliyê veqtandeka ve. Di zimanê elmandî de em dibînin veqtandek nêr û mêr û netar, nêr û mê û netar û pirjimar û nebîne û tev vî tiştî jî di di nav de nomînatîv û akuzatîv û genetîv û datîvê çar di pênca de yanî 20 veqtandek di zimanê elmanî de hene. Di zimanê kurdî de veqtandekê me pênc û yek jî wek cînav tê dibin şeş. Em ê anha veqtandek û naskirina veqtandekê bidin zanîn. Veqtandek alafekî yan qirtaf e. Alaf û qirtaf yanî alaf edat bi erebî tê û qirtaf edat el wesl tê yanî اللواحق تي سوابق هني لواحق هني للكلمة فآلاف وقرتاف بيك واتي تي آلاف باركيت یان پاشگر پاشگر و پارکیت مەگو ئەو ئالافێک bi dawiya bêjeyê bi xwe digirin. Qertafa yan alafa parkîta parkîtin bi dawiya navdêr yan cînav ya rengdêrekê ve me got navdêr û cînav û rengdêr. Bes şertek wê heye gi rengdêr cînav şûna navdêr digire ev her du ti şert bi cî tînin bes wextê gi nav rengdêr wek nav bikar anîn tê. Alafa paşgiran bi dawiya navdêr yan cînav yan rengdêr di orta dikovana de gava wek nav were bikaranîn. Dikevin têkiliya wan bi bêjeya du wan re pêk tînin û zayînde û mijêra navdêr jî didin zanîn. Çi wata vê yan em ê çilo vê neşilove bikin. Ev veqtandek dikevin neqeba navdêr û rengdêr de. Rengdêr bi navdêrê bêjeya bi dû de hek rengdêr bi hek çi be. Wêne bi navdêr ve girê dide û zayînda navdêr û mijêra navdêr dide xuyakirin. Yekin, gelekin, nêrê, mêyê, çiyê, pirin, hindikin dide xuyakirin. Di kurmancî de du nifşin veqta ev nasdana veqtandekê em jê bi dawî bûn. Di kurmancî de du nifşin veqtandekan hene ya bîna û nebîna. Di gelek kitêba de yan di gelek pirtûkan de bîne û nebîne hatî, di hinka de binavkirî û nenavkirî hatî û di hinka de naskirî û nenaskirî heye. Celadet Alî Bedirxan rehma Xwedê lê be mamostayê pêşinde ê rêzmana Kurdî gotî binavkirî û nebinavkirî. Û Elî Ebdo gotiyê bîne û nebîne. Fe her du nav min bi cî anî me nivîsandin ji bo hûn di hinek pirtûka di vî rengî ya vî rengî bîn hûn zanibin wata her duwa yek e. Em ê bên ser veqtandekin bîne. Bîne a yan binavkirî. Veqtandekin navdêrin bîne yan binavkirî. Sisê ne. Yek ji wan e ji bo yekjimara nêr e. Ez dibê xort, xort nêr e. Xortê jîr, xort ê jîr. Xortê jîr. Ev ê veqtandeka alava veqtandekê yê jîr bi xort ve me girê da û me da zanîn mijêra wê yekê xortê yek xort e û mijêr jî nêr e û zayînde jî nêr e. Em ê bên ya duyemîn ji bo zayînda mê re keça. Ev a keça jîr. Ev a veqtandeka keçê yê, a mê. A mê yê. Ya sêyemîn ê in. Ê in. Ji bo gelejimara her du zayînda ez dibê xortin jîr yan keçin jîr. Li vê dirê di bîne de sê alav yan sê qertaf mer derbas bû. Tîpa ê ji bo zayînda nêr, tîpa a ji bo zayînda mê û tîpa ê in ji bo pirrijmar yan gelejmara nêr û mê. Em ê bên veqtandeka nebîne. Veqtandeka nebîne yan ya nenaskirî ya nebinavkirî ya navdêrên nebîne yan nebinavkirî. Di do em dibînin yek ji wana qertafa î ya di dua e. A î ji bo yekjimara zayînda nêr. Ez dibê xortekî yek jimara zayînda nêr. Xortekî. Ev ê ek me veqetand bi yekbûnê, bi tenatiyê, bi yekbûnê û î me bi dawiya wê vekir bû veqtandek, veqtandeka nebîne. Xortekî, xort gelek in, xortekî malê, xortê malê gelek in, yek ji wayî. Kî yê kes nizane. Berxekî giran. Berxekî giran bikire. Li vê dirê berx pir in, şert û mercê wê nake giran bin, yekî, yeke, î berxê nêrê giran. Hespekî spî. Em ê bên ser ya alava duyemîn ji bo yekjimara mê û pirjimar yan gelejimara her du zayînda nêr û mê. Ez dibê dareke sêvê. Li vir min da xuyakirin dareke sêvê, darê sêvê gelek in bes darek ji va darê sêvê, dareke sêvê. Keçeke bejn dirêj, mirîşkeke cîrana. Em ê bên pirjimar. Em dibê keçin li vê dirê e ê ek me got yek jimar bû. Li vir ê in pirjimar e. Keçin, xortin, wa xortin serbaz keçin, wa xortin keçin gerdingaz stran e. Keçin, keç ne, keç ne yan xort ne zîrek. Di vê na de a veqtandekê yî û ê in a pirjimarê yî û a a veqtandekê yî. Ez karim bêjim keç ne yan xort ne zîrek yanî zana. Jin ne mînak din. Jin ne ev ê in a pirjimarê yî û a a qertafa veqtandekê yî ne nas û mêr ne biyanî yanî xerîb biyanî yanî xerîb di gund re derbas bû. Jin ne û mêr ne biyanî di gund re derbas bûn. Em ê bên hinek têbînî hene yan daxuyanî hene. Daxuyanî û têbînî bi yek watayê tê bi wata mulahaza bi erebî yan not bi zimanê latînî. Gava ji navdêrekê bêtir bi navdêrek din ve girêdayî bin û hemî ji yek mijêrê, yek mijêr yanî ji yek miqdar yan ji yek jimartinê yek jimar be yan pirjimar be, mijêra wan nava giş wek hev bin, ji yek mijêrê bin. Gengazî yanî pêkaniya yan durfet heye ew bi yek veqtandekê bi wî navê ve werin girêdan. Veqtandek jî ji zayînda navdêra paşîn tê birin yan standin. Çawa? Navê paşî yanî du nav ya sê nav ya çar nav bi dû hev de ne, ez teva veqtandaka wan nanivîsînim, a dawî tenê ez dinivîsînim li gor zayînda navê dawî. Mînak, kur û keç. Kur û keça min. A veqtandek li vê dirê min keç bi veqtandekê vi girê da kur nehat girêdan veqtandekê. Ez dibê kur û keça min yan ez karim bêjim keç û kurê min. Veqtandeka nêr bi kur ve hat girêdan keç û kurê min navê duyemîn ê yekemîn tişt pêv nehat girêdan li vê dirê jî kur nêr e û keç veqtandeka mê a keçê keça min. Ji dêvla ez bê kurê min û keça min. Li vê dirê kurd dibe û ji bo hesaniya gotinê ez dibê keç û kurê min. Tîbîniya didwa ya daxuyaniya didwa gava ji navdêrekê bêtir li dû hev hatî bin û her yek têkilîdar be bi ye din ve. Hingî her yek ji wana li gor mêjir û zayînda xwe veqtandeka xwe başqe dibe. Wek mînak ez dibê pirtûka birayê hevalê min. Pirtûka birayê hevalê min. Li vê dirê veqtandeka pirtûkê bir a me û a birayê a nêr me bir û hevalê yan hevala min nêr û mê heval nêr yan mê li gor wêna tê bi kar bîne ye min. Li vê dirê şivanê gundiyên li vê dirê şivan yekê veqtandeka êm pê vekir gundiyên ê in pirjimare gundiyên mala mal mêyê mala a me pê vekir bav nêre bavê min. Ez karim bê şivanê gundiyên mala bavê hevalê kurê amê min. Xalê te. Vî rengî ez dibînim her naveke bi dû hev dihatiye veqtandeka wê başqeyî pêvgirêdayî çengî ew tîkilî bi a berî xwe û a dû wê jî tîkilî bi wê hatiye. Ez ê bînim têbîniya sisiya yan daxuyaniya sisiya. Li eger di nav wan navdêran de rengdêr hebin. Rengdêr hebe wê rengdêr yanî sîfa rengdêr. Rengdêr hebin. Hingî veqtandek navdêra go rengdêr. Salix yan wesf. Salixa wê yan wesfa wêna dide. Dikeve pêşiya rengdêrê de û wan bi navdêrê ve girê dide. Di hingî de ew veqtandek mîna cînavekî tê nasîn û wê navdêrê de dinêmûne. Çilo? Li vê hevokê binir. Gulên gulîstanê yên zer. Li vê dirê yên wek cînavekî hatiye û gulên pir gulên gulên gulîstanê. Gulîstan yek e. Gulistanê, nêr e. Gulistanê. Yên wek cînavekî hatiye, ev yên vedigerin li ser çi? Yên zer, gulên zer. Gulên zer vedigere ser çi? Ser gul, ne ser gulistanê. Zayînde û pirjimar yê zerbûnê vedigerin ser gulê, çengî gulistan yek tenê yê gulistanê. Em ê bi kurtî vegerin tiştên me birin û piçkî şilove bikin, şilovekirinek sivik re. Cînav in yan cînav bi çi rengî tên yan bi çi awayî tên piştî vextandeka wextê ku berî rengdêrê bin. Cînav in ku vextandekan çê dibin li gor zayînde û mijêr binavkirin û bi nebinavkirin. Binavkirî yanî binavkirî û nebinavkirî. Navdêr in wiha ne. Yanî cînav in, navdêr in, bîna yan ê binavkirî. Me got ê, a, ê in in. Yek jimara nêr. Ez dibê kur rê veqtandeke cîranê nêr yan cîrana mê ê li vê dirê hat wek cînavekî dirêj ê dirêj kurê cîranê dirêj kurê cîran ê dirêj ê wek cînavekî hat kurê cîranê ê dirêj yan kurê cîrana ê dirêj. Ez ê bêm ya duyemîn yekjimara mê a. Kevoka, kevok mê yê feqtandek pê vebû, gorgîn a şîn. Ev a vedigere ser çi? Ser kevokê. Ev ê vedigere ser çi? Ser gur. Ez ê bêm a pirjimar yan gelejimara her du zayînda nêr û mêr xwendevanin we ê we ne yên jîr. Yên jîr vedigere ser çi? Ser xwendevana. Xwendevanin we yên jîr. Yên cînave, a cînave, ê cînave. Ê li vir veqtandeke, a li vir veqtandeke, ê in veqtandeke, xwendevanin we yên jîr. Yên cînave. Jîr na rengdêr e. Em ê bên cînav, cînavên navdêr nebîne. Ê nebîne î ye, a yan ê in e. Ê in, a in, an, e, î. Yek jimara nêr me got hespekî boz î, bozî ev li vê dirê wek cînavekî hatî rawan yanî peza. Li vir î bi dawiya wê ve bozî. Hespekî bozî rawan. Kurekî. Bedew yî dirêj. Ev yî vedigere ser çi? Ser kurekî. Bozî vedigere ser hespekî. Û rawan pêv girê dide û dirêj bi kur ve girê dide. Ez ê bêm yekjimara mê. Guleke sor e bihin xweş. Ev bihin xweş a bihin xweş. Ev a li ku vedigere? Li ser gulekê vedigere. Bizineke qelew e qirik dirêj. Qirik dirêjbûna bizinê vedigere ser çi? Vedigere ser bizinê. Ev a wê vedigerîne ser bizinê. Gele jimara herdu zayînda yan pir jimara herdu zayînda sêvine sor e yan ên mezin. Herdu jî rast in. A jî mezin e û ên jî mezin e. Keç ne û xort ne dirêj. Ê balkêş. Balkêş li ser çi vedigere? Li ser xorta vedigere û li ser keça vedigere. Cînav e. Yan a yan ê. Ew jî çû, dersa me bi dawî bû, hêvî dikim we sûdek jê hilanî, her bimînin di xweşî de.